Bi navê Xwedayê Mihrîban û Dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa mesela sihra dikin. Ev belaa ku hatiye belakirin di civatê de, tirs derbasî nabeyna xelkê kiriye, tirs derbasî malbata kiriye, di nabeyna civakê de dilmayî û dilnexweşî derbas kiriye heta di nabeyna malbatê de. Sihir meselekî gelekî xeter e. Xeter e li ser bahweriya te wek mirovekî musulman, xeter e li ser kesatiya te, xeter e li ser malbata te, xeter e li ser civak û ummeta te. Xeter e li ser eqîda te yî musulmantî, bahweriya te yî bi Xwedê. Ji ber ku çawa mirovekî xudanê bahwerîkî rast e, Xudanê eqîdekî selîm e û bahweriya wî tê ku tiştekî dî heye ji bila Xwedê Teala ku karê menfîet û zererê li te bikê. Xetere li ser kesatiya te demê ku ha ew aqilê te ji te tê standin. Ha ew taybetiya ku Xwedê Teala daye te wek însan, li ser hemû mexlûqatên Xwedê Teala. Xetere li ser malbata te, demê ku ew behwerî bi van xurafate derbasî malbatê dibê, tu meyze dikê ku ew malbata hana ji hevdû tê weşandin. Ev malbata hana pirsgirêk dikevine nabeyna wê de. Jin û mêr ji hevdû dûr dikevin. Bira û bira musîbet û bela dikevine nabeyna wa de. Xetere li ser civaka te û li ser ummeta te. Demê ku ev behweriya hay şaş, ev îmana bi van xurafate derbasî civakê bibe, civak rabê xwe teslîmî van behweriyên şaş bike, van xurafat û sihr û şe'weza bike, bi milyaratên pera li ser serf bike, evna milet û civaka te dixê dawiya her ummetekî de. Ji Xwedê bitirsin û îhtirama aqilê xwe bikin. Cin derbasî laşê însanan nabin. Û ew pismamê te yê ku te dît, ew keçxala te yê ku te dît, Ku haletek pê re çêdibe, ti dirabê ti dikevê bin siha wan înformasyonê civakê ku ji te re dibêjin ku cin derbasî laşê wê bûwe, şaşîkî gelekî mezin e. Ji ber ku ti cahilî bi wê meselê, ji ber ku ti nikarê wê mesela ku bi keçama te re çêbûwe, bi pismamê te re çêbûwe ti tefsîrekî îlmî lê bidê, Demê ku tu dibînî ku ew halê îttirab û hejandina ku pê re çêdibê, ew lerzandina ku dikevê laşî wî de, ew rengê dengê ku ji qirika wî derdikevê demê ku tu nikarê jê fêm bikê, tu dirabê girê didê bi cinava, lê eger tu ziyareta nîzîktirîn textorekî nefsî bikê, yan jî nîzîktirîn textorê mix û e'saba bikê, wê ji te re wêna şirove bikê. Tefsîreke wê îlmî heye. Ji Xwedê bitirsin û îhtirama aqilê xwe bikin. Sihir heqîqeta wêna nîne. Sihir ne zêdeyî wehmekê ye û texeyyûlatekê ye di çavê te de. Mixabin di civakê de gelek kes hene van tişta bela dikin û gihaye merhelekê ku îyadatên taybet û xas ji bo xatirê çareserkirina meselên cina û sihra hatine vekirin ku wela îlaca we bi ruqya şer'î tê kirin, îlaca we bi Quranê tê kirin. Mixabin evna pîvana texellufa civakê ye. Ha evna pîvana zeîfbûna ummetê ye. Ha evna pîvaneke ku çawa îlm û zanebûn paş ve maye. Îhtîrama eql nemaye. Îstîxlala wî kesê feqîr tê kirin, wan kesên hajar tê kirin ji bo xatirê berîkê wana vala bikin yan jî ji bo xatirê ku îstîxlala wa bikin li ser sosyal medya de û hûn vêna dibînin seraserê dinyayê û Kurdistana me jî jê ne dûr e. Tiştekî bi kul e, tiştekî muhzin e, derd bi însan re çêdike. Demê ku mirov dibînê ku ummeta wîna, civaka wîna gihaye vê dereca hay ji texelluf û decelê. Maqûl e em gihane vê dereca hay herî xirab ji van xuz'belat û van xurafatên ku li civakê bela bûne. Ji bo xatirê ku win bizanibin, nîşana yekem ji van kesên deccal di civaka we de, ev nîşana ku ez ji we re dibêjim, nîşana dawî ye, yanî modêla taze ye, son modêl e. Ji bo xatirê ku wan kesên deccal win di civaka xwe de nas bikin, demê ku ji we re dibêjin em pera nastênin. Te dît civata me dikeve bin tesîra dibê Seyda ji bo Xwedê dike evna pera ji me nastênê. Îşareta yekem ku hûn ji bo xatirê van deccala nas bikin evê ku îyade vekirine. Evê ku mekteb û kuntur vekirine ku îlaca xelkê dikin di bin navê Qur'ana pîroz û ruqya şer'î. Demê ku ji we re dibêjin dibê em pera nastênin. Em îlaca xelkê dikin bi Qur'ana pîroz û ji bo hezkirina pêxember, îşqa me ji pêxember re eleyhî selatû weselam. Ew dixwazê ku mêjiyê te bişoyê. Ew dixwazê te bixapênê bi navê were'ê, bi navê teqwayê ji bo xatirê sîqetê ji te bistênê, ji bo xatirê behwerîkê ji te bistênê, ji bo piştî wê re berîka te vala bikê. Ji bo xatirê te bigihênê merhela di duwa. Merhela di duwa ew e wextê ku ew jina feqîrî ku xwe çû xwe teslîmî wî kesî kir ku wê îbtîzaz bikin heta wê bigihêne bikişênne meselên exlaqî. Yan jî berîka te vala bikin. Eger berîka te vala nebû û te îstidracî meselekî exlaqî nekirin, ne aqilê wê na ku îstixlala te bê kirin li ser sosyal medyayê de ji bo xatirê ku hineke dî bê nexapandin di riya wan weşanên zindî de ku çawa mualeca wa tê kirin. Şiyar bin û tişta nexne sukra me de jî ku hûn bêjin şêx gotiye îmana me bi sihrê nayê. Wela şêx înkara sihrê dike, mane sihr di Quranê de ye. Birayê ezîz xwişka hêja, ez înkara sihrê nakim. Lê sihr çi ye? Sihr ne zêdeyî emeliyekî îhaa nefsî ye. Sihr ne zêdeyî xeyalekê ye. Sihr ne zêdeyî xapandina çavê te ye, ne zêdeyî wê ye. Sihr heqîqeteke wê nîne. Yanî sihr ne li heqîqet tişta biguherê, ne ku wele rajê kaxezekê heqîqeten bikê pere, yan jî rajê kevirekî heqîqeten bikê bikê av, bikê xwarinek. Sihr ne zêdeyî xeyalekê ye xîdaa çavê te dikê. Sihra got Qur'ana pîroz de ji ewwela Qur'ana pîroz heta dawiya Qur'ana pîroz ha bi vî rengî ye ku ne zêdey xapandina çavê te ye. We ji ku dê anî ku sihir emelekî şeytanî ye, ew têkiliya di nabeyna şeytanê cin û însa de ku lê tê xwendin, girêdanin têne çêkirin, ha ew sihra hana tesîrê li însan dike ku însan nexweş dike yan jî însan dikuje, wî dimrênê yan jî jin û mêra ji ev dû dûr dike. We ji ku dê ev neanî? Demê ku win şiyar bin li behweriya xwe, eqîd, Dînê Îslamê hatiye ji bo xatirê ku eqîda we serrast bike. Ji ber vê yekê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji me re dibêje, Men eta errafen feseelehu an şey, Erraf ew ê sahir. Ew ê deccal, ew ê muşewid, ew ê ku hûn diçine cem wana, hûn dibê Seyda ka ji me re li mirêkê meyze bike. Şêx, ka ji me re li vî emelî çêke ka filan tişt li kû dirê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ji me re dibêjî, Ew kesê ku herê cem yekî ji van deccal e, dibê lem tuqbel lehu salatun erbeîne yewmen. Li mêja te nayê qebûlkirin 40 rojî. Ew ê sehar, ew ê deccal, eger bi ilmê xeybê nas kiribe ku ji te re bêjê ka ew tiştê ku winda bûye, ew tiştê ku diziye ka li kû derê ye, ew deccal û ew sehar eger karîbe ku Xwedê Teala ew qudret û ew îmkaniyet daye wana ku tişta heqîqet biqulbênin, kaxeza ji we re bikine pere, heqîqeten biqulbênin, jin û mêra jevdû dûr bikin ku jina wîna ev keçika ciwan bikine qirdek, eger Xwedê Teala ev quwet û ev îmkaniyeta ha daye wana, nexwe çima mirovê ku behweriya wa dikê dibê kafir? Yanî hedîsa sehîh divê de divê de tefkîr bikin. Ez dixwazim ev qad dîtinek dî hemiş bo xatirê ku hûn mêjiyê xwe bi kar bênin. Tê de tefkîr bike. Hedîsa sehîh ku Îmamê Ehwed Ehmed û Beyheqî û Hakim rîwayet kirine ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Men ata errafen ew kahinen feseddeqehu bima yeqûl feqed kefere bima unzile ala Muhammed. Ew kesê ku herê cem kahinekî, ew kesê ku herê cem seharekî û jê yeqîn bikê, dibê bû kafir bi wî tiştê ku li ser Muhammed eleyhî selatû weselam daketiye. Yanî di mêjiyê xwe de tefkîr bike. Eger ew ê sahir, Xwedê Teala qudret dayê de ku tişta heqîqeta we biqulbênê. Nexwe çima îmana li gel wana yanî mirov kafir dibê? Madam Xwedê ew qudret dayê de, madam ê sehar, Xwedê Teala ew îmkaniyet dayê de ku jina te yî ciwan bikê qird, mesix bikê, bikê qird. Pere kaxezê di nav destê we de kaxezekî bênê, kevirna bênê, axekî bênê, bikê pere. Ma wextê ku ev Xwedê Teala ev qudret dayê de. Xwedê dayê de. Nexwe îmana me pê çima mirov kafir dibê? Hûn dizanin Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji me re dibêjê feqed kefere bîma unzîle ala Muhammed yanî eger tu çûyî cem sahirekî û te jê yeqîn kir ku ew tişt destî wî ve tê, tu bûyî kafir bi wî tiştê ku Xwedê Teala li ser pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam daxistiye. Sualek, Niha tu zanî Xwedê Teala çi li ser Muhammed eleyhî selatû weselam daxistiye? Yanî sual bike ji nefsa xwe. Wextê ku hûn dibêjin ku Xwedê Teala qudret daye ê sahir, bi vî rengê haney ku hûn dibêjin ku heqîqeta tişta biguherê. Kaxeza kevir bikê pere. Ew tiştê ku mirov pê kafir dibe bi wî tiştê ku li ser Muhammed eleyhî selatû weselam daketiye. Gelo tu nas dikê? Guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz bê çi li ser Muhammed eleyhî selatû weselam daxistiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê pêxemberê me, Fe'lem, bizanibe, ennehu la îlahe îllallah, bizanibe ku Xweda nînin, îlah nînin, Reb nînin, Xaliq nînin îlla Xwedê Teala. Fe'lem ennehu la îlahe îllallah. Daxwaza lêborînê dikim, bibihûrin. Wextê ku ez van nimûna tênim ji bo xatirê ku ez mêjî bileqênim, bibihûrin. Niha hûn fêm dikin me'na la îlahe îllallah çi ye? Me'na gotina la îlahe îllallah yanî kes nikarê nefe'etekê li te bike îlla Xwedê Teala. Me'na la îlahe îllallah yanî kes nikarê zererekê li te bike îlla Xwedê Teala. Me'na la îlahe îllallah yanî kes nikarê te bidê pêş îlla Xwedê Teala. Me'na la îlahe îllallah yanî kes nîne ku te bidê paş. Îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah yanî kes nikarê riziq bidê te îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah yanî kes nikarê te di vê jiyanê de ser bixê îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah kesek nîne ku te di vê dinyayê de te zelîl bikê îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah yanî kes nikarê te bimrênê îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah yanî kes nikarê te sax bikê îlla Xwedê Teala. Me'na La îlahe îllallah yanî kes nikarê zaroka bidê te yan men'a te ji zaroka bikê îlla Xwedê Teala. We fêm kir me'na La îlahe îllallah çi ye? Ew kesê ku behweriya wî na bi La îlahe îllallah werê, La îlahe îllallah wî diparêzê ji va qaçîrokê ku hûn zan dikin. Yanî tefkîr bike. Me'qûl e mirovekî mu'min dibêjê La îlahe îllallah û zan dike ku Xwedê Teala rizqek, rizqek ji me re şiyandiye. Xwedê Teala xwarinek ji me re şiyandiye, Xwedê Teala peren ji me re şiyandiye, rizqek ji me re şiyandiye û zan dike ku şeytanek heye, sahirek heye karê men'a wî rizqî bike. Tefkîr bikin, ew ê ku vê zannê dike ku Xwedê Teala rizqek ji me re şiyandiye, lê sahirek, cinnek, şeytanek, Qudreta wî heye ku men'a wî rizqê ku Xwedê Teala ji me re şiyandiye mene bike, mirovekî muşrik e. Şirîk ji Xwedê Teala re çêkirin. Me'na wê ew e ku ew şirîkê ku te ji Xwedê Teala re çêkir, yanî ji Xwedê Teala bi qewettir e, ji Xwedê Teala mestir e. Yanî ew kesê ku diçê cem deccalekî, ew kesê ku diçê cem sahirekî û zan dikê ku ew ê sahir karê qedera min biguherê, bere herê cem textorekî, bere keşfê ser aqilê xwe bikê ka aqilê wî dirist e yan na. Ew kesê ku zan yanî îmanê tênê bi la îlahe îllallah, Û di eynê weqt de îmanê tênê ku şeytanek, cinnek, sahirek, şêxek, weliyek çi bê, karê wî rizqî men'e bikê biseknênê, muşrik e bi Xwedê Teala. Win Qur'ana pîroz dixwênin, Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjê, Ve î yemseskellahu bidurrin fela kâşife lehu îllâ hu. Eger Xwedê Teala musîbetekê, eger Xwedê Teala nesaxiyekê, eger Xwedê Teala nexweşiyekê bênê ser te, gotiye Deccal karê te safî bike? Gotiye sahir karê te safî bike? Na na. Ve î yemseskellahu bidurrin fela kâşife lehu îllâ hu. Eger Xwedê Teala musîbetekê li ser te bênê, kes nikarê te ji wê musîbeta ha xilas bike îlla Xwedê Teala. Ve î yuridke bi xeyrîn fela radde li fedlih. Û eger Xwedê Teala qencîkê li ser te daxê, Xwedê Teala başiyekê li ser te daxê, Xwedê Teala îlmekî bidê te, Xwedê Teala rizqekî bidê te, Xwedê Teala sihetekê bidê te, Xwedê Teala zarokna bidê te, Xwedê Teala jinekî baş bikê nesîbê te, Xwedê Teala zilamekî qenc bikê nesîbê te, kesek nîne ku bikevê pişiya vê nîmeta Xwedê Teala, mumkin nîne. Hûn ayeta Qur'ana pîroz dixwînin, gelo mihtacê zêdeyî vê şirovekirinê ye? Ve î yemseskellahu bidurrin Bêje vêna behweriya xwe pê bêne, ev kelamê Xwedê Teala ye, ev ayetên Qur'ana pîroz e. Ve î yemseskellahu bidurrin fela kâşife lehu îllâ hu ve î yuridke bi xeyrin fela radde li fedlih. We ji bîr kiriye wesiyeta Pêxemberê me eleyhi selatû weselam demê ku ji Quramê xwe re Ebdullah kurê Ebbas re digot, Bizanibe eger ummet tev de li te kom bibin ku nef'ekê li te bikin nikarin nef'etekê li te bikin îlla ewa ku Xwedê Teala ji te re kiribê qismet û nesîb. Û eger ummeta musulman tev de jî di milyar li te kom bibin ku zererekê li te bikin, nikarin zererekê li te bikin illa bi miqdarê ku Xwedê Teala qismet ji te re kiribê, Wa in ictema'u ala en yadurruke bi şey'in felen yadurruke bi şey'in illa qed ketebehu Allahu aleyk. Wê yek niha derkeve wê bê hûn çawa vê gotinê dibêjin? Ma ne sihir di Quranê de ye. Xwedê Teala di Qurana xwe yê pîroz de dibêjê, Wettebe'û ma tetlu şeyatînu ala mulkî Suleymane we ma kefere Suleymanu welakinne şeyatîne keferû. Pismamê min, yanî te fêm kiriye di ayeta Qurana pîroz de demê ku Xwedê Teala di vê ayetê de dibêjê feyeteallemûne minhuma ma yuferriqûne bihî beynel mer'î we zewcih ji wa fêr dibin ku çawa jin û mêra ji hevdû dûr dikin yanî tu zan dikê ku ê cin wê ê mêrê te wilo xetif bikê wê bibê welatekî dî. Yanî tu zan dikê ku cin wê ê wextê ku sihir ji te bêre were bê kirin, ê cin wê ê wê jina te ê mesix bikê ji keçeke ciwan wê bikê qird. Yanî eger te ev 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 fêm kiribê inna lillah we inna ileyhi raciûn la hewle we la quwwete illa billah. Yuferriqûne bihî beynel mer'î we zewcih yanî wiswasê dixine dilê we de. Tê meyzekê go wê rabê mêr şekê ji jina xwe bê, wiswasek pê re çê dibê go wela jina wîna xayintiyê pêr dikê, jin jî wê wiswas pê re çê bibê go wela zilamê wêna li gel jineke dî dimeşê û wê her yekî ji wana wê rabin teserrufatê her terefekî wê xê bin kontrolê de û wela ez derbas bûm telefon danî dêmek bi hinka re diştexlî ez derbas bûm xwe û edilan dêmek tiştek çêbû. Şeytan wiswasê bi însan re çêdike. Û evna bilmunasebe yanî ne got şeytanê cinavê dikin. Şeytanê însavê dikin. Ya me me ber çava dîtiye got şeytanê însana malbat xira kirine. Yanî winzan dikin got şeytan hema tenê ê cinan e. Şeytanê însa hene. Meyze bikin ayeta Qur'ana pîroz demê got dibêjê. Wekezalike cealna likulli nebiyyin aduwwen şeyatînel însî wel cin yûhî ba'duhum îlâ ba'din zuxrufel qewlî gurûra. Li ji her pêxemberekî re, ji her resûlekî re me dijmin çêkirine şeyatînê însa û şeyatînê cina ku têkiliyê bi hev re dikin. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh e, Ebû Zerrê Xîfarî derbas bûye civatê cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember jê re dibêje dibê ya Eba Zer ma te li mêj kir di rek'etê tehiyetul mescid? Got na. Gotiye rabe li mêj bike. Piştre jê re gotiye te ji Xwedê Teala parastina xwe xwestiye ji şeytanê îns û cinne, ya Eba Zer hel te'ewwezte bîllahî min şerrî şeyatînil cinnî wel îns? Gom goya Resûlê Xwedê ma ji însana jî şeytan hene? Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye a, Gelek şeytanê însal derdora we hene ya me elaqatê malbata xira kirine, hevalên pîs ya me têkiliyê jin û mêra xira kirine, ew ewê ku hûn dibêjinê de dostê malbatê, ew dostê hevalê we yî malbatê ya ma têkiliyê jin û mêra xira kirine. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Leyse minna men xebbebe imra'eten ala zewciha, Ewna ne ji me ye ewê ku têkiliya di nabeyna jin û mêrekî de xira dike, bi wan wiswas û wan yanî fitna ku di nabeyna jin û mêr de çêdike. Û ji ber vê yekê jî Xwedê Teala di sûretê Nas de ji me re dibêje, Qul e'ûzû bi rabbin nas, melikin nas, îlahin nas, ji kê? Min şerrî el-weswasîl xennas, ellezî yuweswisu fî sudûrin nas, ev kî ne evê ku weswesê di sînga însanan de dikin? Minel cinnetî wen nas, ew şeytanê cinan e û şeytanê însanan e. Eger te fêm kiribê wella cin wê ê yuferriqûne bihî beynel mer'î we zewcihî go jina te wilo te birevênê bibê xabetekê yan jina te mêrê te mesix bikê bixê însanekî dî înna lillah we înna îleyhî racîûn. Em berdewam dikin piştî vê navberkê. Îhya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahî Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Mixabin di axiftina me musulmantî de yanî di nav cemaetê musulman de di axiftina şêx û mela de yanî texebutek heye. Axiftinê me ne weke hev in. Û ez vêna nizanim dibê ku cinek derbasî nav civaka musulmana bûwe heta ku axiftinê wana ne ne bi yek sewiyê ne. Ji ber ku mixabin yanî eksê vê gotina ku ez ji we re dibêjim di nav civakê de di qîbelê hin şêx û hin mela de tê belakirin ku ci sihir heqîqeteke xwe heye û ê sahir dikarê ku tişta biqulbênî heqîqeta wêna ku rajê kevirekî bikê pere mixabin ka delîlê we Yanî em behsa meselên xeybîyata dikin. Ka ayetên Qur'ana pîroz, ka hedîsên sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam ê sehîhî ê thabit ku ji we re bidê xuyakirin ku sihir heqîqeteke wê heye. Sihir heqîqeta wêna nîne. Yanî heqîqeta wêna nîne bi me'na ku tişta heqîqeten biqulbênê. Tiştê ku îmkana sahira tê de hebê ne zêdeyî wan xîde'ê ku dikin, ne zêdeyî wê şehrezayiya ku bi wa re ye ku karibin îhama te bikin, ku karibin ku bi çavê te bilîzin, ne ku bi mêjiyê te xeyalekê ji te re çêbikin xîde'a te bikin. Ê sahir ku karîba ku tişta biqulbênê heqîqeten kaxeza bikê pere, yanî xwe ê sahir çima ji nêza miriye? Yanî eger ê sahir karê xeyrî xwe kêfxweşiyê derbasî dilê wî bike. Ê sahir eger îmkanî wî heye ku dilê xeyrî xwe xweş bike, pera jê re çêbike, vaqen îmkaniyata pê re çêbike. Nexwe çima ew bi xwe di wê şeqaê de ye. Sihir ne zêdeyî texyîlekê ye, ne zêdeyî te'thîrekê li ser çavê te, li ser hewasê te û evna Yanî bi gelek mesela çêdibe. Yanî heta mirovekî helbestvan, mirovekî muteheddîth, mutekellim, yanî mirovekî şêx wextê ku karibê axiftina xwe bi rengekî ciwan dibêjê, wextê ku Xwedê Teala ew qudrete, ew karîzmek dabiyê de ku karibê gotinê xwe bi rengekî ciwan bigihênê xelkê, ha ev ne sihr e. Ev ne rengek ji rengê sihrê ye yanî bes ev ne sihrekî ku Xwedê Teala dayê de çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Înne mînel beyanî le sihra gelek tişt hene yanî ji axiftina te demê ku tu dikarê bi wî rengê ciwan tu ji xelkê re bêjê tu tesîrê li gotinê xelkê bikê tu tesîrê li mêjiyê xelkê bikê ev ne rengek ji wî rengê sihrê ye ji ber ku sihir ewa ku tesîrê li însan dikê bi çavî wî de di Hewasî wî de lê ne ku me'na wê ne wê heqîqeta tişta biguherê. Ayetên Qur'ana pîroz ê ku hatine ku îsbata sihrê dikin hemî jî bi vê me'nê ne. Yanî hûn ayeteke Qur'ana pîroz nabînin ku ji we re bidê xuyakirin ku wellahî yanî sihir heqîqeteke wê heye ku tişta diqulibênê. Bi eksê yanî ku şêx û mela dibêjin yanî niha. Bi te xweş bê got li şêxekî dî guhdar dikê, li malakî dî guhdar dikê, got ji te re dibêjê got sihir heqîqeta wê heye, tu bi kêfa xwe yî, tu li hin kitêba dixwênê, got ji te re dê diyarkirin got wellahî sihir heqîqeta wê heye, got tişta heqîqeta wê na diqulibênê, tu bi kêfa xwe yî, lê nexe sukra Quranê de. Nexe sukra Pêxember de eleyhî selatû weselam, sihra got Qur'ana pîroz de hatiye, sihra got hedîthên Pêxember de eleyhî selatû weselam hatiye, ne zêdeyî wê sihra got tesîrê li çavê te tê kirin, got îhama çavê te tê kirin, weke îhaekî nefsî tê kirin. Delîl, Guhdar bikin ayetên Qur'ana pîroz. Ayeta Qur'ana pîroz demê got dibêjê, behsa Hezretê Mûsa û wan sahira dike, seharetê Fir'ewn. Xwedê Teala behs dike dibêje, Qalû ya Mûsa îmma en tulqî we îmma en nekûne nehnul mulqîn. Gotin ya Mûsa yan tê delîlê xwe bavêje yan jî em ê avêjin. Yanî sihira xwe ya tê avêje ya em ê avêjin. Qale elqû, Hezretê Mûsa ji wan re gotiye ne hûn dest pê bikin. Felemma elqû seherû e'yûnen nâsî westerhebuhum we câû bisihrin ezîm. Ji bo xatirê ku tu nexê sukra Quranê de, tu dibê wela Quran ji me re behs kiriye ku welahî sihir. Tişta heqîqeta wê diqulbênê. Mêzê guhdar bike, dê bê wextê ku sihrê xwe avêtin, felemma elqew seherû e'yunen nas, tesîr li çavê xelkê kirin, westerhabûhum, û ew dane tirsandin, wecaû bisihrin ezîm, fi'lekî gelekî mezin kirin, meselekî ji wan re xerîb bû, tesîr li çava tenê hate kirin. Ve ewheyna îlâ Mûsâ en elqî asâk û me ji Mûsâ re got me got darê xwe bavêje. Guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz. Feîzâ hiye telqefu mâ ye'fikûn. Mûsâ wextê got darê xwe avêt, darê Mûsâ her tiştê derew. Mezî ayeta Qur'ana pîroz çawa deqîq e. Li bîra we ye qisseta ku bi diya me Aîşe re çêbû. Ew qisseta ku hinek munafiq tuhma diya me Aîşe kirin di şeref û namûsa wê de û ayetên Qur'ana pîroz daketin ku diya me Aîşe berî kirin û diya me Aîşe tahir kir. Ew ayet yan jî ew çîrok jê re tê gotin Hadîsetul Îfk. Îfk bi me'na darawa mezin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Innellezîne câû bil îfkî usbetun minkum. Ew kesê ku ev darawa hay mezin kirin ji wan e. Fe darawa herî mezin navê wê ne îfk e. Meyze bike Xwedê Teala behsa wan fi'lê sahirê Fir'ewn dikir, ewê ku sihra çav kirin, tesîr li çavê Mûsa kirin, navê wêna kire derewa mezin, We ewheyna îlâ Mûsa, me ji Mûsa re wehî şiyand, me jê re got, En elqî esak, darê xwe bavêje. Ew dar çi kir? Feîzâ hiye telqefu mâ ye'fikûn, darê Hezretê Mûsa Ewqa derewê wayî mezin xwarin. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ku ew sihir derew e. Ayeteke dî guhdar bike. Xwedê Teala dîsa di çîroka Hezretê Mûsa de tekîd dike. Qale lehum Mûsa elqû ma entum mulqûn. Dibê Mûsa ji wan re gotiye, Bavêjin ew tiştê ku hûn ê avêjin. Yanî dest pê bikin ew tiştê ku hûn dixwazin ku hûn dest pê bikin. Feelqû hîbalehum we isîyehum we qalû biizzeti Fir'ewne înna lenehnul galîbûn. Dibê darê xwe û werîsê xwe avêtin û gotin bi izzeta Fir'ewn em ê gozora Mûsa bibin. Feelqa Mûsa asahû û Mûsa darê xwe avêt, feîzâ hiye telqefu mâ ye'fikûn. Darê Mûsa ewqa derewê wan sahira xwarin, Feulqiye s-seheratu sacidîn, qalû amenna bi Rabbîl alemîn, Rabbî Mûsa we Harûn. Wextê ku ew darê Mûsa dîtin ku çawa ewqa derewê wa xwarin, sahira fêm kirin ku eva Mûsa ne ji wê derewa ku ew dikin hînganê çûne sicûdê û îman bi Xweda anîn îmanê Mûsa û Harûn. Ayeteke dî ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ku sihir ne zêdeyî wê telaub, wê leyîstika bi çavê we ye, zêdeyî wê heqîqeta sihir nîne. Qalû ya Mûsa, sahirê Fir'ewn ji Mûsa re gotin, Qalû ya Mûsa, Îmma en tulqî we îmma en nekûne ewwele men elqa, Ya Mûsa, yan tê bavêjî yan em ê destpêkê de avêjin. Qale bel elqew, bel elqû, feîzâ hîbâluhum we isîyuhum yuxeyyelu, Guhdar bikin ayeta Qur'ana pîroz çawa ji we re wadih dike. Dibê demê ku avêtin werîsê xwe û darê xwe, yuxeyyelu îleyhî min sihrîhim enneha tes'a, yanî ji xeyala ku kete çavê Hezretê Mûsa de ku ew werîs û ew dar dimeşê, feewcese fî nefsîhî xîfeten Mûsa, Mûsa hat tirsandin, qulna la texef inneke entel e'la we elqî ma fî yemînik, ew darê ku destê te de ye bavêje, we elqî ma fî yemînike Telqefu ma sene'u wê wî tiştê ku çêkirine wî derewa mezin wê çêkirine wê bixwê. Innema sene'u keydu sahir ew tiştê ku hatiye kirin ew karê sahira ye derewa li ber çava ye. Wela yuflihu sahiru heythu ata û ê sahir. Ti carî bi ser nakevê. Ayeteke dî dibê ku yanî Xwedê ku em ayeta bêne ziman yanî hûn fêm bikin ku em ne ji kîsî xwe diaxivin. Ayeteke dî. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin sihir ne zêdeyî wê elaqet û wê leystika ku bi çavan re çêdibe, ne zêdeyî wê derewa mezin ewa ku Xwedê Teala navê îfkê lê kiriye. Guhdar bikin ayeta Qur'ana pîroz. Demê ku dibêjê, Hel unebbiukum ala men tenezzelu'ş şeyatîn, Ez ji we re bêjim bê şeytan li ser kê dadikevin, Tenezzelu ala kulli effakin ethîm, Li ser her mirovekî derew derewê mezin dike. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku ev qaçîroka hana, Kirîn û firotinê bi we dikin. Yanî subhanallah win aqilê xwe teslîmî van kesa dikin, ayetên Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam hemikî ji we re didine diyarkirin ku sihir heqîqeta wêna nîne. Wê cewaba we bidin, wê ji we re bêjin çawa? Mane Pêxember aleyhî selatû weselam bi xwe sihir jê re çêbûwe. Pêxember aleyhî selatû weselam bi xwe sihir jê re hatiye çêkirin. Bizanibe destpêkê de ku qisseta sihra Pêxember eleyhî selatû weselam tevlû ku Buxarî û Muslim û Ehmed û Îbnû Mace û Nîsaî û Beyheqî jî rîwayet kirine lê ne ji musellemate ye yanî ne hemû ulemaa ev çîroka ha qebûl kiriye. Gelek ulemaên musulman e, gelek eimmên mezin ê musulman e ev çîroka sihra Pêxember eleyhî selatû weselam refd kirine, red kirine, qebûl nekirine. Ez navê di alimê wilo mezin jî ji we re bêjim ji bo xatirê bes hûn bizanibin ku yanî wextê ku ji we re tê gotin dibê îcmaa ulemaa hatiye kirin. Cemîê ulemaê musulman e eksê wî dibêjin sihir heqîqeta wê heye. Pêxember eleyhî selatû weselam sihir pê re çêbûye. Guhdar bike ez ê bes navê di alimê mezin ji te re bêjim ji bo xatirê ku hûn bizanin ku çîrok ne rast e. Îmamê Razî. Îmamê Razî alimekî gelekî mezin e, mufesirekî Qur'ana pîroz e, tefsîra wî Qur'anê heye navê tefsîra wê ne Mefatîhul Xeyb. Dibê ev çîroka ku hûn ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjin dibê derew e. Buxarî rîwayet kiribê, Muslim rîwayet kiribê dibê derew e. Alimekî mezin jî dî heye di mezhebê Henefî de. Jê re tê gotin Ebû Bekirê Cessas. Kesê ku di fiqhê de, di meselê şerîetê de dişoxilin, qîmetê vî alimî nas dikin. Ebû Bekirê Cessas yanî kitêba wî ne Ehkamul Quran, Ehkamê Quranê, red û nefya vê çîroka ha dike. Lê tevlû ku qismek ji ulema redda vê çîrokê dike, em ê bi wan kesa re bin ku qewla cumhûrê ulema ye dibê na Pêxember eleyhî selatû weselam sihir pê re çêbûwe. Em ê li gel van kesa bin, em ê li gel vê mecmû'ê bin. Gelo çîroka sihra Pêxember eleyhî selatû weselam çi ji we re tênê meydanê, yanî çi manê didê we? Di mana didê we. Tê de tefkîr bikin, çîroka qisseta sihra Pêxember eleyhî selatû weselam di çî, di, di, di mesela tênê meydanê. Sohbeta ewil go sihir heqîqeta wêna nîne, ne zêdeyî xeyal e. Sohbeta di duwa, Go mutmaîn bin, nema bitirsin, sihir nema. Yey dermanê sihrê çêbû, vice xelas, nema xwe bitirsênin. Çîroka sihra Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, Îmamê Muslim rîwayet kiriye, Îmamê Ehmed rîwayet kiriye, Îmamê Îbnû Mace, Nîsaî, Beyheqî hemika jî rîwayet kiriye ji diya me Aîşe. Go zilamekî cihû hebû, jê re digotin Lebîd ibnul E'sem. Ku sihra Pêxember eleyhî selatû weselam çêkiriye, ji wan mûwê ku ji pora Pêxember eleyhî selatû weselam diweşan, ji ewê ku di şihê di şih de dima, sihra Pêxember eleyhî selatû weselam çêkirine. Ev sihra ku Pêxember eleyhî selatû weselam çi çêkir yanî çi eserê wê hebû? Ev cihû evê ku sihrek ji Pêxember eleyhî selatû weselam re çêkir. Çi tesîr li pêxember kir? Duya me Aîşe dibêje, Dibê pêxember eleyhî selatû weselam ne zêdeyî xeyalekê, ku carna tesîr li pêxember eleyhî selatû weselam çêdibû, ku pêxember zan dikir ku çûye cem pîreka xwe û pêxember neçûye cem pîreka xwe. Yanî hadîse vê dibêje, Kane yuxeyyelu îleyhî ennehu ete ehlehu. Welem ye'tî ehlehu yanî ku Pêxember eleyhî selatû weselam te'thîra wê sihra ku ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêbûwe ne zêdeyî ku Pêxember eleyhî selatû weselam carna zan dikir ew jî carna ku diçû cem pîreka xwe yanî ew elaqeta jin û mêratî ye di nabeyna jin û mêr de Pêxember eleyhî selatû weselam carna zan dikir ku çûwe cem pîreka xwe û Pêxember çênekir ew elaqet nekiriye. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ku heqîqet çênebûwe, mucerred xeyal bû. Teyib ev ev mebde'ê ewil ji çîroka Pêxember eleyhî selatû weselam. Teyib nuqta di duwe, nuqta di duwe qisseta sihra Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re dibêje dibê nema bitirse. Yanî dermanê sihrê çêbû. Mesele qeda ye. Ji ber ku nefsa wan hedîth e, ji me re dibêjin, yanî çend rîwayet hene, rîwayeta ku ji me re dê xuyakirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam melaîket ser wî daketine û gih dibêje Hezretê Cibraîl bi xwe daketiye û jê re gotine ku evna sihr pê re çêbûwe, sihr li filan cihî ye, li filan bîrê de ye û vekirina wê sihrê bi Qul eûzû bi Rebbîl feleq. Yanî sihra Pêxember eleyhî selatû weselam çawa vebû ji cemî'ê wan mela sual bike. Yanî ewê got bêjine te na Pêxember eleyhî selatû weselam sihir pê re çêbû. Jê sual bike. Suala yekem, Te'thîra sihrê li Pêxember eleyhî selatû weselam çi bû? Wê ji te re bêjin xeyal bû, ne heqîqet bû, xeyal bû. Eva got thabit e di kitêba de. Teyib Seyda temam. Suala di duwa, Pêxember eleyhî selatû weselam çilo xwe ji sihrê xilas kir? Yanî dermanê dermanê sihrê çawa ye? Yan jî Seyda sihir min re çêbûwe. Ez ê çawa xwe ji sihrê xilas bikim? Wê ji te re bêjî hedîsa sehîh e, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam sihir pê re çêbû, Pêxember eleyhî selatû weselam Cibrîl ser wî nadaketiye, Qul eûzû bi rebbil feleq xwend, girêkek vebû. Her ayetek xwend min şerrî ma xeleq we min şerrî neffathati fil gathiqin îza weqeb we min şerrî neffathati fil uqed we min şerrî hasidin îza hesed her ayetek ku dixwend girêkek vedibû. Temam pismam. Yanî manayê na îro mişkila me hel bû. Yanî gerek em nema ji sihrê bitirsin. Yanî îro ê ku sihrek pê re çêbûwe bere çawa xwe derman bikê ber yanî Vê sualê ji hemika bikin. Seyda sihir mire ye. Temam amenna billah me îman bi wan gotinê we anî. Sihir mire ye. Ez çawa xwe ji sihrê xilas bikim? Wê ji te re bêjê muewwîzata bixwêne. Qul eûzû bi rebbil feleq bixwêne, qul eûzû bi rebbin nas bixwêne. Yan hûn zan dikin ê ku ger gerek qul eûzû bi rebbil feleq bixwênê gerek şêxekî taybet bê, gerek îyada wî hebê, gerek ji bo xatirê hûn perê xwe bidine wan e. Qul eûzû bi rebbil feleq we diparêzin ji vê mesela sihrê. Ji ber ku wextê ku tu ji min re bêjê na ne wilo ye û ta dêmek tu ji min re dibêjê ku ê sahir ji qul eûzû bi rebbil feleq mestir e. Yanî tu wê ji min re dibêjî. Yanî nefsa hadîsa ku hûn îstişhadê dikin ku hûn ji me re dibêjin pêxember eleyhî selatû weselam sihir pê re çêbûwe di nefsa hedîsê de hûn ji me re dibêjin ku ji sihrê netirse ji ber ku dermanê sihrê çêbûwe. Yanî hemû musulman elhemdulillah. Ez muxataba musulmana dikim, win yewmiyen li xwe û zarokê xwe Qul eûzû bi rebbil feleq dixwînin, Qul eûzû bi rebbin nas dixwînin. Gerek hûn nema bitirsin xelas. Yanî nema serê xwe meşxûl bike, Seyda wele xeswa min sihir ji min re çêkir, ji bo xatirê nabeyna mû zilamê min xirakê. Xwişka min Qul eûzû bi rebbil feleq bixwîne û mesele qeda. Na Seyda wele jintiya min hat avek li ber deriyê min reşand. Seyda nizanim çi got. Xwişka min Qul eûzû bi rebbil feleq bixwêne û mesele qeda nema bitirse mêjiyê xwe pê meşxûl neke. Û ew seydayên ku ji te re dibêjin na bi Qul eûzû bi rebbil feleq mesele safî nabe dêmek ji te re sabit dikin ku şeytan û sahir ji Qul eûzû bi rebbil feleq meztir e haşa we kella. Yanî dermanê sihrê jê seheltir nîne win li xwe bixwênin. Pêwîst nake ku win herin cem yekî xas îyade vekiriye li ser kursîkê rûniştiye weşanên zindî li ser Facebooka veke ji we re li pirsgirêkê we meşakilê we di nav civata de derxin. Xwe ji van xurafata xilas bikin. Dermanê sihrê ket talî. Tu dixwazê xwe ji sihrê xilas bikî. Tu dixwazê mirovekî. Ku tê cin tesîrê li te nekin, tu dixwazê ku sihir tesîrê li te neke, dermanê wê yek e. Mirovekî be xwe dûrî heramiyê bike. Xwe dûrî heramiyê bike, tu mirovekî şeytan nikarê nîzîkî te bibê. Xwe dûrî heramiyê bike cin nikarê nîzîkî te bê. Li şêxa guhdar neke çi gotina ji te re dibêjin. Dermanê ku tu karibê xwe biparêzê ji sihra, ji cinna, ku tu mirovekî xwe dûrî heramiyê bikê. Ji min re jî sual ke, delîl? Delîl ayeta Qur'ana pîroz, Ela inne ewliya Allahî la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Ev kî ne ev ewliyayê Xwedê? Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Teqwa çi ye? Teqwa ew e got perdekê bixê nabeyna xwe û heramiyê de. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji ê sehabî re digot demê digot ya Resûlê Xwedê ji min re dea bike ekun mustecabet de'wa ya Rebbi ya Pêxemberê Xwedê ji min re dea bike ku Xwedê Teala duayê min qebûl bike. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye etib met'emeke tekun mustecabet de'wa bere xwarina te helal bê xwe dûrî heramiyê bike tê bibê mustecabê de'wê. Yanî wextê got bûyî mustecabê de'wê hê ditirsê ji cin û şeytan e. Ayeta Qur'ana pîroz tê tefkîr bikin, Ela inne ewliya'Allahi la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Kesên go cemaetê Xwedê ne, kesên go ji hizba Xwedê ne, ji hizba Xwedê ya Xwedê ne ez behsa wan meselê siyasî dikim ê go navê hizba Xwedê li xwe kirine. Ew kesên go ji hizba Xwedê ne, bere ne bitirsin, bere nerajine derda, bere nerajine kula. Tê çilo nas bikê ev însanê hane endamê hizba Xwedê ye. Tê çilo xwe nas bikê tu ji cemaeta Xwedê ye. Xwedê bi xwe dibêjê, Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Ew ê ku vêce were ji min re bêjê, bê wele mirovekî amene we kane yetteqa û hê sihir tesîrê lê kiriye, bere herê aqilê xwe li cem textorekî keşif bikê ka aqilî wî rast e yan ne rast e. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.